Newala Hespistê ya li Hezexa Şirnexê bi avaya xwe û bi awayên xwe yên xweşik û ava wê ya em bêjin hênê ku niha diherike. Lewra cihekî gelekî xweş û em bêjin di nava xwezayê de ye. Îja beriya vê jî em bêjin gelekî welatiyê me, xelqê me nizanbû yan jî kesê gelekî nêzîkî wê dirê. Ancax karibû di demên wiha taybet de ku em bêjin aramî li wê dirê hebiya zanbû. Lê belê îdî tevahiya welatiyê me û xelqê me dizane. Îdî bi vî awayê wê tûr jî çêbibin, bi vî awayê her wiha wê rê xweştir û baştir jî bibe. Bes ku meriv bixwaze here van dîmena bibîne. Newala Hespistê li navçeya Xezexê ya Şirnexê ye. Bi ava xwe ya hênik û bi hêşaniya xwe cihekî gelek xweş e. Piştî ku pêvajoya Tirkiyeya bê teror dest pê kir gelek kesan berê xwe da vê derê. Ev der bi rastî ji bo dar û aviyê ve gelek xweşik û mezin e. Dîroka vê dê jî heye. Êdî tên ji xwe re digerin û seyran dikin, ji xwe re dimeşin. Ne ji vî welatî tenê ji welatê dîtir jî yê digerin têne ji xwe re digerin û peyam û fotrawa dikişênin. Komeke mamosteyan ji Midyada Mêrdînê hat bajêr û li Newala Hespistê geriya. Erê da cara pêşî ez têm vê derê gelkî xweş a. Weke cinetê erê ferz navê cehenema me bi rastî gelkî xweş a. Hinekan bi avê lingê xwe hêne kirin, hinan jî mangal pê xistin. Em hatine cehennem deresê Baxliyê Şirnaqê, navala Hispistê, zaf hênik e, zaf xweş e. Hevalê xwe hatine em pîknîkê bikin, em ji xwe re bimeşin, bêhna xwe berdin, zaf xweş e ev der. Hûn jî werin vê derê. Beriya çend salan ev der bi terorê dihat nasîn û welatî nikaribûn li vê derê bigeriyana. Xelkê herêmê ji pêvajoyê razî ye û li bendê ye ku gelek turîst werin bajarê wan. Belê bahar bêtir em bêjin li welatê me li gund û bajarê me tê temaşevan guhdarên hêja lewra li bûkoka binêrin û li bûkaniyan binêrin bê çawa dixemile kesên ku van dîmenên xweş dibînin.